بله ام هر لترکیه دمینم پشتی که قانون چارچوبی در روزنامه فرمیا وی ولاتی ده هات وشاندن انجمنا بلند جی یکسر هات دامزراندن انجمنا بلند ایرو دشمه جارا یکم جوینا خوا پیک آنی دناو انجمنا بلند چار وزارت و سه رخصتنین فرمی جهدگرن ایوب دمیر پیامنیر استانبول به مرای داگو پیتر آگاهیان درباره وی کی بده ایوب تبخیر هاتی جوینا انجمنا بلند قالو چه مجاری نو درکتن پیش Divê derê de hema bêjim cibîna encumeyê da navê vê ew ê diyar bû ew jî jêra lijneya em bêjin lijneya şopandin û nîrxandinê navê wî lêdan îro 3 saet û nîv ev berdewam kir. Divê derê da 4 komisyon hatin damezrandin ji vana ev komisyon yani bin vê lijneyê da cî digirin. Komisyonek li ser hukukê ye komisyona hukukê jêra tê gotin vê rewşahanê tebahî di warê hukukî da wênekî derê cî bigire li ser vî bisekinin. Komisyonek dîsa ji bo şopandinê û lênêrînê derkete pêş ev komisyon jî em bêjin rêxistin di warê çekberdanê da an jî tiştên da rewşeka çawa de tebahî vana wê binirxîne ji bo lijneya giştî yani ya encumena bilind wê derxîne pêş. Komisyoneka din jî komisyona rehabilitasyonê yani em bêjin çekdarê rêxistinê dema daketin xwarê an jî hatin nav civakê wê di rewşeka çawa da bin şiklekî çawa derkeve ev komisyon jî wê ser vîya raportê amade bike. Komisyona din jî ya çaremî jî li ser bêçekkirin û stratejiyê ya rastî ev jî em bêjin rêxistin wê çekê xwe çawa dayne bi çi şêwazî derxîne stratejiya vîya çi ye tebahî wê vana binirxîne lê divê derê de karin bêjim ku vê komisyon dê diyar dike ku heke vana bawekî dîtbar derkevin pêş wê li Tirkiye jî aştiyek derkeve olê. Baş e boçî li encûmenî bala kursî bi berpirsanî Kurd nedirawe. Divê derê de rast e yani dema em temaşe dikin yani 4 wezaretên Tirkiye têda heye resmîne daliyê din da jî çê sê saziyên resmî divê derê ya dicî digirin yani em bêjin Dem Partî an jî rêxistineka Kurdan kesekî Kurdan ku navê wan servî ve beşdar nebûn lê bîstê vê meyahanê da Pervîn Buldan daxuyeniyek da bû gotibû ku serokê Rêberêpekekî Abdullah Öcalan wê di komisyona bêçekkirin û siyasetê da wê cî digire rastî divê derê de komisyona çaremî jî navê wî komisyona bêçekkirin û stratejiyê ye yani hemama vê komisyona da dibe ku cî bigire lê rastî wê çaw ve şiklekî çawa ve hê vî alî da tiştek nehatîye diyar kirin. بله پیامنیر ایوب دمیر استانبول گلک سپاس بو وانو چو پیزانین انت